Dem baş xwendekarên hêja ez Mamoste Şemus Mihemed were me branşê civaknasî amadeyî dido. Waneya me îro li ser komên civakiyê. Her mirov di şert û mircên cuda de û di nava komên cuda de cihekî digire. Mirov di nava komê de cihekî digire. Di nava koma mirovan de cihekî ji xwe re digire. Di nava komên civakî yên klan, malbat, gund, bajar û komên pêşeyî de dest bi civakbûnê mirov kiriye. Mirov di nava komê klan, malbat, gund, bajar, komên pêşeyî de dest bi civakbûnê kiriye. Komên civakî ji bo pêkanîna armanceke diyar di encama danûstandinê mirovan de çêdibe. Ji bo çi? Ji bo pêkanîna armanceke diyar di encama danûstandinê mirovan de çêdibin. Her mirov di komê de li gorî kesên din xwediyê rist û cihekî diyar e. Mînak em bêjin serokê komeleya mafê mirovan ji ber statuya xwe xwediyê wî ristiye ku ji hin endamên komeleyê bi awayê cûr bi cûr erkdar bike. Yan jî van endama erkdar bike. Yan jî wan agahdar bike. Endamên her komê ristên xwe yên li pêşberî hev li gorî nirx û pîvanên yan jî pîverên civakî pêk tînin. Mirov ji destpêka ji dayikbûnê ve tevlî koma klan û malbatê dibe. Li aliyê din zayenda mirov temen, kêrhatin, asta perwerdeyê, felsefeya jiyanê di ketina nava koman de bi bandor e. Mirov çawa bandora xwe li komê dike? Li gorî zayenda xwe, temenê xwe, kêrhatina xwe, asta perwerdeya xwe û felsefeya xwe ya jiyanê. Mirov di heman demê de endamên gelek koman e. Di malbatê de dibe ku mirov bav be ya dayîk be. Di dibistanê dibe ku mamoste ya xwendekar be. Yan jî li malbatê xweşk û bira be. Li komelgehekê endam be. Di heman demê de jî bi nasnameya xwe ya netewî dikare bibe endamê neteweyekê. Dikare Kurd be ya Arab be yan Asûr be yan Sûryan be yan wekî be Ermen be. Li gorî teşeya cihwarbûn û civakbûnê komên civakî yên sereke mîna du beşên giştî tên lêkolînkirin. Lêkolînên ku li ser komê civakê tên kirin weke du beşên giştî li ser wî esasî tên lêkolînkirin. Yek klan, gund, bajar ya yekê xwe ji klan û gund û bajar ya didwa klan, hoz, êl, gel, netew. Klan, hoz, êl, gel û netew. Lêkolînên ku li ser komên civaka mirov hatine kirin bi du awaya lêkolîn hatine kirin. Yek jê digire dibîne ku mirovatî ji klan dest pê kiriye bi gund berdewam kiriye û bajar bi dawî bûye. Ya din dibîne ku bi klana dest pê kiriye xwe kiriye hoz, piştre xwe kiriye êl, xwe kiriye gel, xwe kiriye netew. Ev bi di şêwayê lêkolînê hatine kirin. Klan di her du kadî cihê xwe dibîne. Çima? Cih warê ku cihê warek ji ware tune bû ji ber koçber bûn her tim di nava danûstandina de bû lewma de her du cîhan de cihê xwe digire. Piştî ku mirovahî xwe ji piramîdan xwe kiriye li gorî zanistê mirov bi 100 hezarên salan bi awayê klanê jiyaye. Ev dem 98 ji sedî ji dîroka mirovahiyê berdewam kiriye. 98 ji sedî jî dîroka mirovahiyê berdewam kiriye jî û em tu tiştî jî li ser vê nizanin tevî got pir lêkolîn jî li ser wê tên kirin. Wekû ana temenê te 17 sal bi, 16 sal bi, yek ji te bêje ka jiyana te ji destpêka te çêbûyî heta roja îro ji min re bêj. Tê bêje par ez refa deha bûm, îsal ez refa 11 im. Te du tiştî nizanî tiştekî ser jiyana xwe nizanî ji pêvî 2 salê dawî. Ev jî dîroka mirovahiyê ya ku 5000 sal temenê xwe heta roja îro dibîne. Civaka wê demê
Jiber ku rehên civaka îroye pêwîst e li ser van bê guftugû bê kirin û lêkolînên berfireh li ser van bê kirin. Çêbûna kilanê. Çawa bû? Weke têgîna kilanê pir bi mer derbas dibe ama bingehê civaknasî û zanist û felsefe û her tiştên ku di jiyanê de tên lêkolî kirin destpêkê ji kilanê dest pê dikin. Lewma kilan neçarî ku tu dîroka mirovahiyê pê nas bike. Kilan ew komên ku ji 20 ta 5 kesî pêk de hatin. Çêbûna kilanê bi wateyekê de ritsta malbatê dilîze. Zarokên ku çê dibûn di nava wê kilanê de yên kilanê hemûkî bûn. Zilam an jî jin di nava wê kilanê ê taybet tune bûn. Yani kes nikarî bigote ev jina min ya zilamê min ya vilayê min ya kurê min ya nizanim çi. Ev tişt nava wan de tune bûn. Nêrîna mirovê kilanê ji xweza û derdorê re pir vekirî û dadî bû. Ji ber ku her tişt weke xwe zindî didîtin. Anîmîzm pêk danîn. Anîmîzm her tişt li dora wî zindî ye. Ev pênûs zindî ye, giyanek wî heye, ev zindî ye, giyanek wî heye, ev zindî ye, giyanek wî heye. Her wekî din her tişt derdora xwe zindî dibîne. Li gorî kilanê her tişt zindî ye û xwedî giyan e û hest e. Ji ber vê yekê zorî û ziyan li derdor û xwezayê nedikirin. Yani pir ziyan nedigihandin xwezaya derdora xwe. Bi wan re di nava aştiyê de jiyan dikirin. Lê belê nirxekî mezin dida tiştên ku civakbûnê pêk tînin. Tiştên ku civakbûnê pêk tînin di nava xwezayê de nirxekî pir mezin dida wan. Em bêjin mînak kaniya avê bi nirxi wan têr av dike, sewalên wan, lawirên wan têr av dike, her wekî din carnan jê yani av pêwîstiyayê pir heye, mirov bê avê nikar jiyan bike, nirxekî pîroz didanê. Her wiha baweriya ku heyîna kilanê dide berdewam kirin bi awayê tewtem xwe bi pêş xistî yan jî dihat perestin. Piştî anîmîzmê bi awayê tewtem. Tewtem ne wek tiştekî bînin tu koletiyê jêr bike, perestinê jêr bike, na darek mêweyan ji ber ku sûdê jê digirin, lawirek ku sûdê jêr digirin, kaniya avê a ku sûdê jêr digirin bi nirx bû li cem wan. Dema helbirînê her kes tev li xebatê dibû. Dema ku hilbirîn çê dibe, her kes tev lî vê xebatê dibe. Lawirên ku dihatin kuştin, an jî giyayên ku dihatin komkirin ên hemû civakê a kilanê bûn. A hemû civaka kilanê bû. Hemû kar birêve dihatin kirin. Hemû kar birêve dihatin kirin. Di nava kes û civakê de weke îro cudahî bi pêş neketibû. Kes jê din çêtir tune bû, kes jê din ferstir tune bû. Kilanê yan azad jiyan dikir, an jî nedijiya. Yan jî bi rengekî azadî jiyan bikira, yan jiyan nedikir. Ji ber vê yekê jiyan û azadî dihat heman wateyê ji wan endamê kilanê re. Kes ne serkesî re bû, ji xwe ji derveyî kilanê tu wata ya kesekî jî tune bû. Bi taybetî di kilanên serdema polotîkê de. Karbeşiyek li gorî zayendê hebû. Li gorî zayenda wan mêr jin her yek karekî bike, li gorî vê karê temamiya wê civakê pêk tîne. Mêr diçûn nêçîrê em bêjin, jin û zarok jî bi berhevkirina şînatiyan û tevlî debara kilanê dibûn. Bi tevahî jiyaneke komînal û wekhev û demokrasiyek rasterast dihat jiyankirin. Aliyê herî lawaz ê civaka bi awayê kilanê ew bû ku tevî ku bi 100 hezarê salan hatiye jiyankirin lê nikariye ji komên 25 kesî derbas bike. Vê hejmara 20 ta 5 kesî nikarîbû derbas bikira. Ji ber ku vê komê derbas bike, wê guherînek cewherî têde çêbibe, ji bingeh de bê guhertin. Ji ber vê yekê ji aliyê civakî ve yek reng bû. Ji aliyê civakî ve yek reng bû. Ev xala lawaz a civaka kilanê li gorî lêkolînên şûnwarnasiyê û mirovnasiyê
yên antropolojî ber bi 12-11,000 sal berî zayînê de ji 12 ta 11,000 sal berî zayînê çi çêbûbû li Mezopotamya jorîn derbas kiriye. Rewşa kilanên ji 12 heta 11,000 sal di wê demê de rewşa kilanê hatiye derbaskirin. Şoreşa gund û çandinî û lawirvaniyê piştre piştî qunaxa çêbûna kilanê çêdibe. Em dikarin bibêjin şoreşa gund û çandiniyê û lawirvaniyê. Çemên Ferat, Dicle, Zab û robarên ku tevlî wan dibin bûne navbenda şoreşa gundewariyê. Axa li qiraxa yan jî li kêleka yan jî li milê çeman jî çandiniyê re pir guncawûn, pir baş bûn û lawirên li vê herêmê ji bo kedîkirinê destdayê bûn. Yani lawirên ku ji bo bên kedîkirin wek mirîşk wek mî her wekî din destdayê bûn. Herêmeke pir berfire he ku ji rojhilata deryayê Spî ji xwe hûn dizanin ev deryaya Spîyê ji rojhilatî wê ber bi Toros û Zagrosê ve li cim Kandava Besrayê li vê deverê li vê herêmê hemikî ev tiştana belav dibin yan jî berdewam dikin. Bi robar û çemên xwe bi baranên rêk û pêk û demsalên destayî ji bo pêşketinê guncaw bû. Li gorî lêkolînên mirovnasî û şînwarnasiyê di navbera 12,000-11,000 salî berî zayînê de komên kilanan ên ku li derdora çemên Ferat, Dicle, Zab dijiyan ji jiyana koçberiyê hêdî hêdî derbasî jiyana cihwarbûnê bûne. Bala xwe bidêne di kilanê de koçberî bû. Deverekê netsekinîn li vê dekê ji 12 ta 11,000 sal berî zayînê derbasî cihwarbûnê bûne. Yani xwe bicih kirin. Îdî nema koçberin, nema digerin. Xwe bicih dikin. Sedema vê yekê bi awayên cuda ji aliyên zanyaran ve tê şîrovekirin. Zanyarên ku vê bu yerê şîrove dikin, lêkolîn dikin, bi awayên cuda lêkolîn dikin. Li gorî vê yek zêdebûna hejmarên komên kilanê bi bû sedem ku civak li herdengariyeke diyar dijîn êdî nikarbûn wek heberê xwe xwedî bikin. Ji ber ku nêçîrên heyî û şînatiyên xwezayî têra mirovan nedikir an jî di wî warî de kêmasî dihatin jiyankirin. Nerînek dibêje çi? Dibêje endamê kilanê pir bûn. Endamê kilanê zêde bûn. Lewma guhertin di nava wê de çêbûn mecbûr bûn xwe bicih bikin. Ev nerînek. Nerînekê din jî çi dibêje? Di dawiya serdema polotîkê de li tevahiya cîhanê şert û mercên avhewayê hatin guhertin. Avhewa hatin guhertin. Kilanan nikarîbû bi nêçîrvanî komkirina şînatiyan jiyana xwe bidûmandina. Ji ber vê yekê derbasî jiyana cihwarbûnê bûn. Ya di dwa dibê ji ber şert û mercên avhewayê. Avhewa hat guhertin lewma kilan xwe bicih kirin. Ji van nêrînan kîja nêzî rastiyê dibe bila bibe tiştek heyî ji aliyê mirovnasî û şînwarnasiyê ve bi awayê hevbeş tê pejrandin ku erdêngariya Mezopotamya jorîn ji aliyê lawirên ku bên kedîkirin û mercên avhewayê ve ji bo derbasî jiyana cihwarbûnê bibin pir zêde destdayî bû.
همو کسین کلی کلین خو کرن لسر مزوبوتامیا جورین همو نرین خو دیتن کو لیوده که اردنگاریا مزوبوتامیا جبو وان لاورن ایکو بین کدی کرن مروف جانا خو لسر وان بهتر بچاندنی و بلاوروانی مجول ببه گنجاو بون یانجی هبون دنوا مزوبوتامیا ده آجورین لیوده که وانا مبداوی بو امی پرسین خاندن بهدوره چاره سر بکن پرسایه که چما نرینن مروفین کلانی جخوزا و دردور را پر وکری و دادایی بو. جبر خوزا و دردور وک خواه زندید دیتن مگو آنیمیزم گیان وی هی هستی وی هی او کفره تدبینه به هست لگوری وان هر تشت به باوری به هست به گیانه پرسا دوا باوری دکلانی دا چاوا بو باوری دکلانی دا با آوای توتم بو کو تشتن بنرخ و سود جه تی گرتن پیروز تی دیتن پرسا سیا چمن یعنی چما روبارن چمن فرات دجله و زاب بونه ناوندا شورشا گندواریه جبر کو آخا در دورا و چمه وان چما شرط و مرجن چاندنیه لی پیدا دبون شرط و مرجن چاندنیه و لاوروانیه لی پیدا دبون پرسا چارا سدما کو کلان در باسی جانا جهواربونه بویا دیار بکن من گفت سدمن یک جد بجه اندام کلام زیده بونه نچارن خوب جه بکن یا دوات بجه آبهوا یا دنوا جهان ده همی که هاتی گوهرتن لو ما دیسا نچارن خوب جه بکن اما وناگرین دیسا کو شورشا چاندنی دورا قنطارا چای توروس و زاگروسه چه بو نرین وانه عمل ویده که بدایی بو بمین که خوشی حتا وانه که نو